Rewşa xizmetguzariya li Tevaya Rojavayê Kurdistanê bi taybet li bajarê Kobanê her ku diçe xerabtir û aloztir dibe û hemî pêdawîstiyên jiyanê weke elektrîk û sûtemenî û derman û hemî corên xwarinê kêm û bi nerxekî giran tê firotin. Li bajarê Kobaniyê Rojavayê Kurdistanê rêveberiya PYD hewl dide ku rojane krîzê nû derbasî holê bike. Da ku fişareke bêhtir li ser welatiyan dirist bike, krîza herî berdewam nebûna elektrîkê û xerabûna kwalîta sûtemeniyê ku niha bermîla sûtemeniyê bi milyonek û 500 hezarî tê firotin û elektrîk bi tenê 4 demcimêran heye. Her wiha nerxê birinc, nîsk, nok û şeker jî hatiye bilindkirin. Di heman demê de mûçeyên karmendê rêveberiya PYD 250 hezar lêreyê Sûrî ye. Wate mûçeyên her mamosteyekî PYD dike 31 dolarên Emerîkî. Rêveberiya PYD hewl dide ku bi kiryarên xwe fişareke bêhtir li ser deverên Kurdî bike û deverê ji xelkê resen vala bike. Di heman demê de sûtemenî li bazara reş û li pêş çavên xelkê û rêveberiya PYD bi nerxekî giran tê firotin. Nebûna sûtemeniyê û elektrîkê û kêmbûn û bihabûna hemî corên kerestên xwarinê û cil û bergên zivistanê. Her wiha nebûna ewlehî û seqimgiriyê li deverê û gefên Tirkiye berdewam li ser bajarê Kobanî bûye sedemeke sereke ku ciwanên Rojavayê Kurdistanê bi taybet yên bajarê Kobanî çavên xwe li derbideriyê û penaberiya welatên derdor û Ewropayê bibin. Da ku di jiyaneke ewleh de û dûr ji kiryar û fişarên PYD bijîn.